Miletim rabe binêre îro çaxa xweserî, kes ji te pêve nemaye dil jaro bêserî. Ma ne şerm e em tenê mane di bin destê neyar, ta bi kengê wer bimînin ew şivan û wemkerî. Kurdistaniyên hêja ev demê hewa baş, ev helbesta ku aniha min xwendî ya nemir Hesen Hişyar bû ku di sala 1941 an de li ser xweseriya Kurdistanê hişyarkirina gelê Kurd ev helbeste dabû nivîsandin. Ez tê di vê bernameya xwe de taybet li ser jiyannameya rojnamevan û têkoşer, dîrokzan û helbestvanê nemir Hesen Hişyar rawestim. Hesen kurê Mistefayê Hecî Emer e lê bi navê Hesen Hişyar hendek jî dibêjin Hesen Hişyar Serdî ku di sala 1907 de li gundê Nûrzergê Serdî di navbera Henê û Lîceya bajarê Ameda Bakurê Kurdistanê de hatiye dinyayê. Ew jî weke hemû zarokên gundiyan dema temenê wî dibe heft salî diçe ber destê Mele Hadiyê Emîn dersa Quranê dixwîne. Piştî ku Quran diqedîne, xetim dike, ji wir jî berê xwe dide cem xalê xwe Şêx Ehmed. Li ber destê xalê xwe Şêx Ehmed çend pirtûkên din yên ayînî jî xilas dike. Lê hêjayî gotinê ye ku ez bêjim Hesen Hişyar di temenê xwe yê ciwaniyê de, xurtaniyê de du caran beşdarî di serhildanên herî girîng yê serdema xwe de kiriye. Yekemîn serhildana ku Hesen Hişyar beşdarî tê de kiriye, serhildana Şêx Seîdê Pîran bû. Serhildana Şêx Seîdê Pîran yek ji serhildanên herî mezin ê Kurdan yê sedsala bîstan bû ku di sêzdehê Sibata sala 1925 an de şerê çekdarî dest pê kirî. Dema dengê çekan bilind dibe, Nemir Hesen Hişyar yekser diçe beşdarî di serhildanê de dike û di gelek şeran de jî serkeftinên herî mezin bi dest têxe. Lê mixabin dema serhildan têk diçe, Hesen bi qehremanî di nava şer de birîndar dibe û dikeve destê leşkerên dewleta Tirk de. Ji ber temenê wî biçûk bû li şona sizayê darvekirinê 15 salan zîndanî dike. Di sala 1928 de dewleta Tirk efûyekî giştî dide hemû zîndaniyên xwe, wê demê Hesen Hişyar jî li ber vê efûyê dikeve. Dema Hesen Hişyar ji zîndanê derdikeve, yekser berê xwe dide bajarê Amedê li wir cih û war dibe. Piştî du salan wate 1903 de Hesen Hişyar carek din xwe nagire, sebr û hedara wî nayê, vê carê beşdarî di serhildana Agiriyê de dike. Sala 1927 di bin fermandariya Ihsan Nûrî Paşa li Agiriyê serhildan dest pê dike. Hesen Hişyar ji ber têhna dilê wî bi serhildana Şêx Seîdê Pîran neşkabû, vê carê dixwest têhna dilê xwe bi serhildana Nemir Ihsan Nûrî Paşa bişkêne. Ji ber vê çendê di sala 1903 de Hesen Hişyar tevlî serhildana Agiriyê dibe. Piştî têkçûna şoreşê weke ku di şoreşa Şêx Seîdê Nemir de nekeve destê leşkerên dewleta Tirk de bi Ihsan Nûrî Paşa re berê xwe dide Rojhelatê Kurdistanê. Di sala 1934 de Hesen Hişyar ji Rojhelatê Kurdistanê jî berê xwe dide Rojavayê Kurdistanê li herêma Cizîrê cih û war dibe. Ji ber feqîrî û hejariyê çend gund û bajarên ku li Rojavayê Kurdistanê ve jî koç dike. Lê hêjayê gotinê ye ku em bêjin Hesen Hişyar di teme di dirêjahiya temenê xwe de li Rojavayê Kurdistanê gelek xebatên giranbuha kiriye. Em dê hendek ji wan xebatên ku li Rojavayê Kurdistanê encam dane ji we re bidîn diyarkirin. Sala 1938 an li gundê Sanceqê dibîstanekî ji bo hînkirina zimanê Kurdî vedike. Sala 1956 an Komeleya Zanîst û Alîkariya Kurd ji aliyê wî û çend rewşenbîrên Kurd ve hate damezrandin. Her dîsan di sala 1956 an bi tena serê xwe kovara Agahî derxist û hêjmara wê gihişt nozdan. Nivîserî ji kovara Hawar, Ronahî û Roja Nû re jî dikir. Hesen Hişyar ji derveyî zimanê kurdî, zimanê tirkî û farisî û erebî jî dizanî. Demekî dirêj zimanê farisî fêrî Mela Nayîfê Heso dike. Heya wê demê jî navê Mela Nayîfê Heso diguhere dike Seydayê Tîrêj. Ji wê rojê ta niha em Mela Nayîfê Heso bi Seydayê Tîrêj jî nas dikîn. Kamorîn li ser berhem û pirtûkên mamosteyê nemir Hesen Hişyar çap kirine. Dîtin û bîranînên min ji sala 1907 ta digihêje sala 1985, Beyrût 1993. Berhem û pirtûkên ku wî çap nekirine. Pênc cildên dîroka Kurd beriya zayînê 8000 sal ta digihêje qernê nozdan. Her dîsan jî pênc cildên dîtin û bîranînên min yên ji sala 1914 ta digihêje 1983. Dîwaneke helbestan, Zerdeşt û Newroz, Boza û Konfîşyos. Felsefa xebata welêt, gazî û hewara navbera Zagros û Zara, Erûda Kurdî, Kirasê spî û destê reş, deh bîranînên ku wî dane şoreşa Iraqê, şoreşa Şêx Seîd û Araratê, bîranînên Qedrî Beg, wergêr. Hesen Hişyar helbestvanekî kurdperwer piraniya helbestên wî li ser nîştîmanî û şiyarkirina gelê Kurd bû. Taybet helbestekî ji Osman Sebrî re dinivîse û bi rêka nameyê jê re rê dike. Ka em bi hev re li vê helbesta wî guhdar bikîn. Di şûna şîrê de em bi xwînê mijiyan, di hêlîna tarîx û zeman de em hejiyan. Ji çiyan daketin van deşt û çol û beriyan, kulîlka emrê xwe bi xebatê me bi der da. Bê ku hevilek bi dest xin bûn sofiyê camiyan. Milet bûye şek û pek li meydana xebatê, di destê xortan de mertalên eydolojiyan. Lê mixabin piştî ewqas zorî û zehmetî, derbiderî û penaberî, 52 salan ji cih û warê xwe dûr, Hesen Hişyar di çardehê Îlona sala 1985 an de li Rojavayê Kurdistanê diçe ber dilovaniya Xwedê li gundê Dugirê ser bi devera Qamişloyê ve bi axê tête spartin. Bila giyanê wî û hemû şehîdên Kurd û Kurdistanê şad be. Bi xatirê we.